Di demekê de ku bêhtirî 95 ji sedî ji xelkê Amerîka di bin fermana mayîna li mal de ne, bêkarî gihîştiye rêjeyên bilind û di vê derbarê de jî herhal em dizanin ku bajarê New Yorkê yek ji cihên û navçeyên germên ku rastî vîrusa korona dibin. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de peyamnêrê Dengê Amerîka li New Yorkê Sînan Tuncdemîr niha bi me re ye. Dema te baş kekê Sînan yanî agahiyên dawî di vê derbarê de li cem we çawa ne û bêkarî asta bêkarî li New Yorkê çawa ye û kar çawa têne yanî ê girtî çi ne û ê vekirî çi ne? Dem baş kak Salih û wekî ku tê zanîn New York bajarekî pir mezin e. Em bêjin 8 milyon nîv kesî zêdetir mirov li New Yorkê dijîn. Ji ber ku rewşa awarte hatiye ragihandin her kes di malê xwe disekine, kes nikare here karê xwe. Li New Yorkê ji bilî em bêjin dermanxaneyan û marketan her der hatiye girtin. Em bêjin gelek kes di restorantan de û xwaringeha de dixebite dişixule lê belê ji ber ku rewşa awarte hatiye ragihandin her kes malê xwe disekine. Em bêjin hin restoran wekî ne lê belê karê wan jî pir kêm e. Ji ber ku jî gelek kes em bêjin New Yorkê bê kar mane. Ev jî rewşeke zêde baş nîne di bo New Yorkê. Di kolanên New Yorkê gelek gelek tenahî ne. Em bêjin ji bilî dengê ambulansan mirov nikare dengê tiştekî dinê bibîze. Di van rojan de New Yorkê em bêjin karmendên tenduristiyê û mirovên marketan ji bilî wan kes New Yorkê naxebite. Belê yekê Sînan yani em dizanin ku pirseke mezin li wê derbarê heye. Rêjeya ev kesên ku nexweş dikevin yanî tiştekî balkêş e ku di sê heftan de yek xweş bibe yanî ji nexweşekî xweş bibe û gelek ewên erênî di vê derbarê de hene li New Yorkê. Ev kesên ku pê dikevin rewşa wan çawa ye, çawa rehet dibin, rewşa nexweşxaneyan tu karî hinekî şîrove bikî? Belê, wekî ku tê zanîn nexweşî herî zêde li New Yorkê belav bûye. Ev çend rojên dawî de 700 kesî zêdetir mirov rojane mixabin jiyana xwe ji dest dide. Lê belê hin mirov jî wekî ku tê zanîn baş dibin. Em bêjin ji gor zanyariyên Zanîngeha John Hopkinsê 150,000 kesî zêdetir mirov li New Yorkê nexweş ketiye. Parêzgerê New Yorkê Andrew Cuomo derheqê vî de di press konferansekê de hin zanyarî dan, di press konferansê de got ku di rojên çend rojên pêşiya me de ew kesên ku jiyana xwe ji dest didin wê derkeve asta herî bilind. Lê belê çend roj pişt re ev hejmarê bikeve xwarê. Ev jî tê çi wateyê? Tê wateya wî nexweşiya belavbûna nexweşiya virûsa koronayê çend roj şûnda wê were bin kontrolkirin. Yani amadekarî ji wê qonaxê re çawa dibin Sînan? Yani rast e wê were kontrolkirin lê demekê de ku vaksîn nîne wê gera xelkê çawa bê? Yani renge jimarên bêhtir nebin lê dîsa ew bendên ku niha sepandî wê bimînin wê wê çawa bê rewş? Yani em bêjin em aha bêjin parêzgerê New Yorkê Andrew Cuomo banga alîkariyê kiribû. Gelek jiyan gelek alîkarî hate New Yorkê. Em bêjin nêzîkê 90,000 karmendên tenduristiyê li New Yorkê bi dilxwazî di van rojan de nexweşxaneyê New Yorkê de dişxwelin. Lê belê parêzgerê New Yorkê Andrew Cuomo tiştekî aha got. Got ku em dibêjin ku ew mirovên kesên ku li New Yorkê dijîn dibê ji hev dûr bisekinin. Qet nebe du metreyan ji hev dûr bisekinin. Got ku em hin jî dibînin hin caran hin şêniyên New Yorkê ji bo merasîmê cenazeyan û bo tiştên din nêzî 200 mirov tên van hev. Got ev jî ji bo ev jî tiştekî ne baş e. Em hez dikin belavbûna nexweşiya pêşiya nexweşiya virûsa koronayê bigirin. Lê belê got ku em dibêjin ku şêniyên New Yorkê ji hev dûr bisekinin. Ew kesên ku ji hev dûr nesekinin em ê heta ke 1000 dolarê cezayan bidin wan. Ez hez dikim ku Demêrê Dengê Amerîka Sînan Tuncdemîr tê ji bajarê New Yorkê me re bi gelek spas. Spas xweş.